hemû demê ve xêr û xweş bin bînerên hêja. Piştî navbiriya du hefteyan dîsa Berbang TV bi bernameke taybet tevî we ye, mêvanê we ye û ez pêşkêşwana wê Leyla Çildergûşî xêrhatina we dikim. Di van hefteyan de du hefteyan de bûyarên balkêş çêbûn. Yek ji wan jî Newroza 2023 bû. Hatina baharê û pîrozkirina Newrozê cejneke pir qedîmî, pir mezin û giring e bona Kurd û Kurdistanê. Helbet ez niha dîroka Newrozê were şirove nakim, hûn min baştir wan tişta zanin, lê ez ê bêjim ku 24ê meha sisiya 2023 li serbajarê Gurcistanê Tbîlîsê de Komela Kurdên Gurcistanê Ronayî û Federasyona Navnetewî ya Diaspora Kurdên Sovêta Berê Newrozek amade kirin û bi awayîkî serfirazî ez ê wele bêjim bi heytehol Newroz hate pîrozkirin. Îro çar egîtê kurdperwer û netewperwer, navkar, amadekar, amadekarê vê Newrozê mêvanê min in. Serokê Komala Ronayî Zaza Kalaşev, birêz Zaza Kalaşev, Serokê Federasyona Navnetewa Kurdên Sovêta Berê Ramazan Saîdov, yek ji navkarê wê Newrozê xortê me yê Delal Îbrahîmê Filît û hunermendê me yê nav û deng Dewrêş Serhedî wê Newrozê de beşdar bûn û ez bawer im em ê tevî mêvanê xwe naqî Newroza biborînin rengîn bin. Lê temaşevanê hêja heta mêvanê min mêvanê min bîne ser ekranê werin em vîdeoke biçûk tevayî ji wê Newrozê temaşe bikin. Temaşevanê hêja rastî jî hûn dibînin bi çiqas rengîn, bi çiqas germ û çiqas xweş Newroza sala 23 li bajarê Tbîlîsê derbas bû. Mêvanê min îdî hazir in ser ekranê ne. Ez xêrhatina wan dixwazim. Hûn bi xêr hatine ser çawa sera hatine mêvanê delal yanî çar egîtê me yê hêja. Yanî bi xêr hatine helbet hûn ê bixwazin temaşevanê me silav bikin her yek bi alî xwe de kê bira birêz Remezan Saîd dest bike kek Remezan. Berî hemiya dixwazim xebatkarê evê bernamê ya televîzyona Berbang we re spasî bêjim ji bo karê we ji bo vê ji bo amadekirina vê programê. Ez careke nê Newroza hemû gelê Kurd, hemû diasporê Kurd, yek dûrî welat, yek welêt her çar parçe, her pênc parçeyê Kurdistanê Newroza wan e îsal derbasbûyî pîroz dikim, can sanî û rî silametî dixwazim ji we. Spas gelek mala we ava. Yani eger kesek dixwaze dîsa tiştekî bêje kerem kin. Eger na em berdewam bikin bernama xwe. Yani Newroza 2023 wan nav kiribû ez, tu û em hev re. Fikra derbaskirina Newrozê bi tevayî û ev slogana han, ev fikra hanê ji ji ku hat? Yanî ji aliyê kê de hat ev fikir? Wele ez ê herme cem birêz Zaza Kalaşev. Kerem ke Zaza. Êwara we xêr, êwara xêr temaşevanê televîzyona we. Gelek spasiya we dikim ew ya min teklîf kir. Kerema xwe dengê te henda dibe hinekî pêş de rûnê. Newroza miletê xwe dîsa carî din pîroz dikim û gelek spasiya we dikim we min teklîf kirî îro ser bername we ser Newroza Gurcistanê bû wê bibe. Pirsa kîjanî we da xwişka Leyla eva fikra kekê Îbragîmê Filît e çaxê mengî da hatibû Gurcistanê me xewer da Îbragîm tiştekî xweş gotîngê got Werin em tiştekî mezin bikin Newrozê sala 20 ya em Kurdistanê derbas bikin. Û fikra wî îdî paşê federasyon jî tev me bû, îdî komeleyê dinê tev me bûn, mêwanê me ji welatê din jî tev me bûn û gelek şa me wekî ewa tişt bû îro Kurdistanê de paytexta Kurdistanê Tiflîsê de û gelek ez şa bûm. Çunkî me zû da wesa em hevdo tow nebûn û ewa manî bû Newroz wekî em ra tow bûn me hevdo ra nasiya xwe hê nêzîk da yekê nez nedikir û tiştekî gelek mezin hate çêkirin. Lê çi diqewime yanî lozungê kîjanî vehêja got ew jî ji Gurcistanê derketiye bi hev ra. Ronayî komelayê Ronayî de ew hate qirarkirin û hîngê biradara giş qebûl kir û me wî lozungê em derketin û me yektiya xwe Dîsa tiwaqa xwe miletê xwe re me nîşe kir. Çimkî paşê Sowêtê tiştekî Ewa Kurd ez eger biradera bixwazim dîsa zêde bikim. Spas wala eva tiştekî nû bû min ne jî lê ez tiştekî jî rastî jî me nikaribû hêja Birêz Ramazan got çavê yanî spas wa ev bername hazir kiriye dereqa Newrozê me nikaribû hazir nekira me nikaribû kêlekê rasta derbas bûna rastî jî gelek heytehol hate derbaskirin lê ez min tiştekî îsa jî bihîstiye min nizanbû çavê eva fikra yanî birêz Îbrahîm e de gêncê me dixwazanî Me jî wana hela xweş dixebitin baş in lê ez evî jî bêjim çaxê carekî bernamê de min ji devê birêz Remezan jî pirsî got gelek projeyê me yê nû hene û ez gelek dixwazim çaxê em hev re tiştekî derbas kin û Newroza Newroza îsal jî em dixwazin derbas kin lê kî derê ez nizanim ez dixwazim birêz Remezan dereqa wê yekê çi dixwaz çi dikare bêje. Xwişka Leylê, rastî jî hêçka ça birêm Miraz got, İbrahim çûbû Tiblîsê berî Nevrozê ji Tiblîsê hat, min wî me telefonê xeber da, behsa Nevrozê kir. Me em salê bajarekî de derbas kir, me par sala 2022 da me Almatê kir. İbrahim fikir got Tiblîsê Ronayî me ji Ronayiyê xeber da, me ji Komela Kurdê Gurcistanê xeber da. Em hatine ser ser wê yekê ez İbrahim bom İbrahim got em bûra bikin Nevrozê min got ser çava daha yê zaf baş be. Me civîn federasyonê me civîna xwe çêkir. Me civînê de qerar girt wekî em Nevroza îsal ya federasyonê Tbilîsê tev Komela Ronayî derbas bikin. Hejar jî birê me Hejar ev jî nava rêveberiya federasyonê ye naka Gurcistanê ye li wir bû. Me got daha baş Hejarê jî wan re bibe alîkarî em wira tevayî derbas bikin. Paşê eger berfire me re bi xeber bide xwişka Leylê min re ça serokê federasyonê re çend hev telefon hatin berî Nevrozê. Got ew erdhêja li Bakurê Kurdistanê li Kurdistana Sûriyeyê got çêbiye hûn jî Nevrozê dikin me bîse û Nevrozeke mezin dixwazin çêkin Tiflîsê de. Min jî ha got ez dîsa li ser wê fikirê me eger miletê me eger em Kurd Nevrozê derbas bikin ça cejna biharê ça sala nû helbet me Kurda re nabe. Lê em Kurd Nevrozê derbas dikin ça cejna şoreşê ça cejna berxwedanê. Ji bona me her roj jî rojê giran in. Kurdistanê de her roj jî rojê giran in. Em jî bi Nevrozê ve berxwedana xwe nîşan didin. Em nîşan didin wekî gelê Kurd heye û yê hebe jî. Em ber tu zulm û zordariyê jî em natemirin û nasekinin. Dema jî me Nevroz çêkir, Nevroza me Nevroza Kurda ye, Kurdîtî ye. Nevroza me Nevroza berî hemû Nevroza berxwedanê ye. Nevroza şoreşê ye. Hat hapa tişt ey ew slogana ew slogana rukoma Komela Ronahiyê çêkir jî. Me re gelekî û zaf zaf dest dide. Çimkî hûn baş zanin eva mesela ne tiştekî veşartî ye. Zemanê Sovyetê de nava gelê me, nava miletê me Sovyetê de cudatî tune bû. Em hemû yek milet bûn. Kê xwe êzdî hesab dikir ser serê me ser çavê me. Kê Kurdê Kurd êzdî hesab dikir dîsa ser serê me ser çavê me. Kî divê ez nav Kurd im, Kurdê Misilman im dîsa ser serê me ser çavê me. Lê em baş zanin wekî koka me yek e, em miletek in, xûna me yek e. Û hemû tarîxa Sovyetê de jî esa wî qaydeyê bû. Piştî hilweşandina Sovyetê dest pê kirin ev cudatî hate çêkirinê. Tê bîra min min gava nê xwişka Leylê ji we pirsî sal 1981 salê bajarê Tiblîsê de rojê çand û kultura gelê Kurd hate derbaskirinê gazî gele rewşenbîra kirin mesela yekî mesela Eyzê Ziya Têlmanê Keso gelek ji Azya Navîn Kurd hatin nav wê Tiblîsê de cî girtin. Ewa bû çaxê çap bombe wele heta niha jî ew kesê ku hebekî Baş ta haş tarîxa milet heye ew Newroz ew rojek 1981 salê hê ji bîra wan de ye. Lê Newroza îsal ya Tiblîsê hate derbaskirinê ew jî weke wê bû dibe dikeve nava tarîxê de. Wekî miletê me em cudagiyê naxine nav Kurdîtiyê, Êzidîtiyê em yek in em tev Newrozê derbas dikin. Ez wera tiştekî hac dixwazim bêjim berî berî Newrozê yek heftê deh heftê pêş de dest bi provokasyona kirin. Dest bi provokasyona kirin ev cudatî carkenê mahkem agirekî mezin dixwastin vê xistana nava Kurdîtiyê Êzidiyê de. Me şikir de temiran em dixwazin ji vir ha ev Newroza Tiblîsê bibe sîmbol bibe nimûne ji bona gelê me hemû yek xwe hesab dike êzdî yek hesab dike kurd firqî tune ne bibe nimûne wekî em yek in û em ê yek bin jî tu dijmin tu kesê nikaribe ev ê cudatiyê nav me de çêke em hemû baş zanin hemû çand kultur kultura miletê kurd ya kurdê Sovyetê ew hemû kurdê me miletê me êzdî anî nav me de wana pêş de xist. Riya gazeta Riya Teze, Radya Rewa Yêrêvanê, Radya Kurdîtiyê ew ê şoreşeke mezin kire bi tûma Kurdistanê ew ê radyê. Ew gişt emekê kurdê me êzdî bû. Emekê wan rewşenbîra bû. Îro ew kultura em bûne xwedanê xuyê wê derdikevin destpêka wê êzdî bû. Yani ez dixwazim bêjim Kurdistan û bi taybetî Tilbîs tibî jî eva navenda çand û kultura hemî mileta bûye û rastî jî cara yekemîn çaxê me rojê çanda me derbas kir yani ev mêvan teklîfkirina van mêvana eva cara yekemîn çêdibû û eva Newroza me jî eva berdewamiya wan tişta bû. Baş saet xweş spas gelek mala we ava. Programa pirseke esa programa wê şayê çawa hate organîzekirin? Bijartina mêvana yanî teklîfkirina wan mêvana neveroka şayê neveroka şayê eva tenê bi qenata qenata yanî Kurdên Gurcistanê hate kirin yanî yanî danûstandina we hebû dibêjin serîk baş e lê du serî hela yanî zêdetir e yanî eva çi hate kirin? Xwişka Leyla tu tu ji kê dipirsî? Pirsa te ba kê ye? Ez Zaza ez Zaza û pişt re dixwazim Îbrahîm ca wan pirsa bide. Kerem ke Zaza. Dengekî zêde tê wê de. Ca kerema xwe kerema xwe mamosta Devrêj yanî deng xirab tê. Deng xirab tê. Deng Xizînî zêde tê. Xizînî. Ha baş e kerem ke Zaza. Yek deqa hinek teknîk ew e, hinek teknîk problem çêbû. Naka xwişka Leyla gelek spas ew pirsî. Yani vir hatibû komîte çêkiribû cem Ronayî da û endamê Ronayî ser van tişta xebitî kicem. Li gel Îbrahîmê Filît me tewa yev dikir, Hejarê Şamîl tev me bû. Yanî ser wan pirsê kê derve re gere bihata me tesmîlê kekê Hejar kir û Hejar ser wan pirsa yev dikir kê gere bihata, kî kîjan rojî gere bihata. Ev her tiştî destê kekê Hejar de bû. Yê din çi diqewime programê bêjim çawa bihata çêkirin ew jî cem me vir heye boriya heye masakî Evî ev programê çêkir, dibêjim kê çav gere derê. Rejîsorê wî tiştî Boriya Kurd bû, ev jî endamê Ronayî ye û xaxa ji Koma Ronayî tev biradara kekê Îbrahîm kek ku ev ê federasyona me gişk tewa ye me ev tiştî çêkir û koordînasya me hebû nav hev de û bawer dikim koordînasya me esa derbas bû her tiştî baş jî derbas bû. Aya wek ez dixwarim bûya bêjim ser wî. Eger bira kekê Îbrahîm jî zêde bike baş bûya. Erê Kek Îbrahîm, yanî rola Kurdên Qazaxistanê ay wira çi dabû? Biborîne Kek Dewrêş, deng xirab tê, deng dernayê. Berê min Zaza Kalaşev ez we hemiya silav Spas gelek. Bi rastî bi Yanî deng nayê helbet biborîn eva hinek pirsê teknîkî ne ji bira yanî kek Devrêj tu jî nava wan mêvana de bûy tu jî çûbûy yek ji beşdarê wê Nevrozê bûy û ez evê jî zanim çaxê programa programa Yanî Radya Gurcistanê de jî tevî birêz Zaza Kalaşev û pêş de hatin. Ez dixwazim hinekî hûn derexa wan tişta wan hunermenda yanî ji hunermenda derexa hunermenda tu hinekî wek hunermend tu derexa hunermenda hinekî bijî. Kê hatibû kê nehatibû yanî ça bû hinek derexa wan tişta kerema xwe. Ez silav û rêzê xwe pêşkêşî we û temaşevanên Berbang TV dikim. Newroza em bêjin gelê xwe pîroz dikim. Berî berî hemî gela gelê xwe. Yanî ew sîstema dîtî sîstema êzdîtiyê ne berê 72 milet paşê ez na. Berê miletê xwe paşê 72 mileta Newroza wan pîroz dikim. Yanî em bêjin ew kekî xweş bû. Yanî hinek civata me wir hewceyî ew kekî tifaqekî hewceyî tekiliyê dayîn stendinê ji ber ku yalîkî da lîstikên dijmin ser me zehf in yanî yanî her awayî ser me lîstik hene wir jî însanê me serê wan tevlihev bûne yanî mixabin hurmeta me dîn û baweriyan re hey niha jî du heb şêxê me rûniştîne şêxekî êzdiya û şêxekî bisurmana yanî ne şêxekî êzdiya û şêxekî bisurmana şêxekî kurdê êzdî û şêxekî kurdê bisurman rûniştîne hurmeta me baweriyê re û wan re gelê me re hey lê yalîkî de jî dîn û baweriyê jî mala me xerab kirî. Yanî xelkê bi dîn û baweriyê ve xwe re welat ava kirin, dewlet ava kirin. Em hera peyê ketine hev dixwin û hev nizanim yanî parçe parçe bûn. Loma ew kek hewcetiyek gelek pêwist hebû li wê derê wê herêmê. Erê Newroza yekem dibêjin lê paşê agahiyekî me girtin wir dîsa Newroz bûne yanê bûne çêbûne hatine damezrandin. Ez hêvîdar im her wext çalakiyên wisa bên damezrandin bibin. Ez ez bêm bersiva pirsa we Leyla Xanim hunermenda herî mezin herî mezin yanê min hewl dida kî destê wê maç bikim. Keçika İbrahîmê me yê delal bawerim 11 12 salî ne wisa İbrahîm? 12 salî bû erê. Bi rastî bi rastî ez ez jî gelek gelek kêfxweş bûm ji wê yanî zarokê yanî serbilindîke mezin bû ne ku tenê te bi xweşik gudariya gudariya ev lîstika wê dikir û mala dê bavê wî awa siheta wana xweş. Talant, talant, talanteke mezin yani ez hêvîdarim pêşerojê dê bavê wê jî yani piştgiriya wê bikin û hê pêşkeve bibe bibe kompozîtoreke mezin nava miletê me de yani me re lazim in ê wisa pêşerojê me êdî ew in ji me çû. Ez ê ez ê ez ê gotina te şekir bibirim tenê ez ê bêjim kê çêkiribû ev kompozîsya tu zanî gelek xaşik bû. Musîk jî cîda bû. Ev dîmenê pa ev çaxê piştê nîşa dikirin her tişt gelek xaşik bû ez nizanim Zaza yanê İbrahim kê çêkiribû yanê ev gelek gelek xaşik bû mala wa ava. Belê. Rast çêkir. Me bi xwe çêkir, me bi xwe çêkir bi rastî jî kekê Romî heye, ew jî blogerê me Kurda ye, blogerekî nav û deng e. Em heftek şev ro bal hev rûniştibûn û me bi rastî jî ser vê muzîkê vîdeo wisa amade kiriye ji bona her her alî de welatê xwe birîn, derd, kul nîşan kin, girî, Poşmanî û bi rastî jî û hereketê şoreşgerî û ken û jiyan hemû tişt û dîn ol bi hev re yanî û navaroka jî wê Nevrozê habû kek Zaza gotibû bi rengekî ha tu ez em bi hev re û ew kompozîsyon bi rastî jî kompozîsyoneke navdeng e û bi navê Dîlan ye. Yanî Kurdistan jiyana Kurda vê rewşê de em mirin kileka me ye. Mirin kileka me ye û wan çend sala de êdî em jî hîn bûne em û dîlanê dileyzin û û radivin û dilen dîlan û şer dikin. Yanî em hemû mijar Xoşka Leyli. Deng dengê birê ma dicemi de ez gotinekî bêjim ew ê kompozisyonê ve hate kifşê wekî Nevroza me Nevroza berxwedanê ye. Nevroza Kurdî ye. Min ça serê sêyî de got Nevroza şoreşê û berxwedanê ye. Yani orada yani orada jî em tiştekî bînin ziman mesele ew ew kompozisyon yani ew muzîka nîbû. Mesela herî pêwist gilî kime kal baveyê dibêje mesele kil û kildan nîbû. Mesele teşîbadan bû. Yani yani ew keçika me jî teşîrêsek bû, teşî ba dida yani. Eferim. Eferim. Na na ji bo wek wek silsilata me jî nîşan dike yanî pêşerojê me tên û bi berdewam dibe ev karê me lê Birêz Remezan tu ça jî bêjî berxwedan e eva rast e ez razî me lê Newroz eva hatina biharê ye Newroz eva sala nû ye. Kek Dewrêş te bi te bi vê keça me ya yanê biçûk dest pê kir em jê re serkeftinê dixwazin helbet helbet vê pêşeroja wê baş be Te ji wê dest pê kir û cekerema xwe niha berdewam bike dereqa van hunermenda kê hatibû dîsa? Belê dîsa ew grûpa kî destpêkê de me weşand vîdeoya wan grûpeke ew ki bû yanê em bêjin ewana ji wir dihat naskirin gelek jî balkêş bû yanê eleqa gel ji wan re hebû. hezkirinek hember wan ew grûpa bû mixabin navê grûpê nayê bîriya min ez navê wê Mizgînî koma erê koma Mizgînî bira min bibexşînin ew grûp bû şanogerê me yê nav û deng em hemî yanî ne em hemî cimeta Kurda kesîk lê nas neke tune bînbaşê axê û grûpa wî bi şanoyeke gelek gelek yanî hunerî va hember gel hunera xwe pêşkêş kirin. Hunermenda me ya hêja Berfîn Mamedova wir bû. Berfînê jî rastî rengek da şevê. Û ez jî ça dibêjî ez jî xulamokê hunermenda ez ez jî nava wê govendê de bûm. Na na rastî gelek baş bû komeke reqasê jî hebû wir. Aa erê erê komek reqasê gelek şekil dîtin. Û gelek dil û can jî direqisîn. Yani wan ra jî rastî xizmeteke profesyonelî lazim e. Yani mamosteyekî hosta wir wan bide xebitandin. Yani yani derbaskirina mamosta Dewrîş Teyze digot çaxê Nevrûzê sa derbas dikin rast e derbas dikin lê bi bi hatina bi haqa mêvana ve û bi hinekî berfireh ev îla bêje min Sovêta berê de tiştê êsa nehatiye derbaskirin û bi vî Nevrûzê tu dibînî çaxê Milet çiqas hevcê birçîbûna wan tişta ye, wan çanda me ye, wan kultura me ye, wan hevdîtina me ye. Yanî bi vî ve ez dixwazim bêjim. Nema jî eva bi vî alî nekî yanî balkêş e ev derbaskirina vê Newroza bîsiya. Û Wek wek slogana wan dibêje timê jî hev re çaxê tiştek tê derbaskirinê hele kwalîtêta wê heye yanî xasbûna wê hele hele ê baş e. Lê ez evê jî bêjim eger hûn tiştekî dereqa ne ez dixwazim bêjim çaxê televîzyona birêz Zaza televîzyon bû hanê radya Gurcistanê bû çaxê wa teklîf kiribûn. Nema ne ne her car ne her car ev pevgirêdana Rûnayî tevî tevî Serokatiya Dewleta Gurcistanê eva jî tiştekî yanî berbiçav û kêfxweşiyê ye, bi serbilindî ye. Nema ne her yanî tivdîrek dikare programa yekemîn ya Gurcistanê yanî nîşa bike yanî dereqa vî programê çêke, bernameyê çêke. Lê texmîna min du sê bernameyê sa hatine çêkirin erê dereqa vê Newrozê. Belê belê xwişka Leyla. Û çawa bû çaxê biborîne û çawa bû çaxê yanî te birêz Devrêj teklîf kir texmîna me şefeqê zû bû jî. კარგით, ახლა გითხარით ჩვენი სტუმრის შესახებ და ჩვენი სტუმარი Ez belê televîzyona Îmêdî bû. Televîzyona Sentral er Gurcistanê. Ev min stranek pêşkêşî miletê Gurc kir û paşê televîzyonê din hatibû dîsa ya televîzyon ev jî dewletê ye. Yani radyo Gelek rojname wan û gelek televîzyon jî nivîsîn dereca wî tiştî de. Televîzyona Kurdî jî hatibû, Rûdaw TV hatibû. Weşan bû. Bû TV bû yanî. Biborîne. Mamosta kek Devrêj tu çaxê wan vîdeoya dinêrî nema jî dengê wana tê birînê. Bi kerema xwe wan serdanê Momentek wisa bû wekî din ji ji înterneta Şêxzazayê. Deng deng destpêk Bira xilas bike. Deng tê lê Deng ne baş e. Deng ne baş e. Bi kerema xwe bira bira gotinê xwe tam kin pişt re tu vîdeoyê dikarî vêxî. Erê erê destpêkê de min şaşiyek biçûk kir ji ber ku ez him guhdar dikim him rejîm him nivîs hene loma bibexşînin. Kerema xwe şaşa xwe rast ke û bêle em pakî bernama xwe derbas kin berdewam bikin. Tenê momentek Wek din ji înterneta Şêx Zaza yanê ji min nîne. Nizam dengê te jî dirêj dibe. Yanê haqa tişt tu niha dikarî evî vîdeoyê ca bi kerema xwe evî vîdeoyê nîşa temaşevanê me ke. Baş e, baş, baş. Saet xweş, saet xweş. Saet xweş. Niha pirsa min bal İbrahim Filît e. İbrahim yanî berî berî Newrozê jî çend cara te hatibû Gurcistan diçû herî seva wan yanî organîzekirina wan pirsa yanî we hev re xeber da te bêjim rojekî jî tu pêş de hatibûy. Eger ez neşaşim rojekî jî tu pêş de hatibûy ez dixwazim pirseke hesa bidime te. Gurc bi nêrîna te Gurc bi çi qasî Kurdan nas dikin Gurcistanê de û ev tevbûna wan e yanî bi nêrîna te bi fikra te rast e tu Gurcî jî zimanê Gurcî jî nizanî lê dîsa merî texmîn dike dibîne eleqetê wan e danûstendina wan e tev Kurdê me. Dadayê zatê ya. Sed heyf deng ez nizanim înterneta kek İbrahim e yanî deng çira nayê. Heta İbra İbrahim dengê min tê te? Erê serçava pirs min re bû. Erê pirs te re bû. Erê dibîzim dibîzim. Hoş geldin. Tolerant e. Neteweke pir balkêş e û ji miletê me yanî gelekî hez dikin jî û bi rengekî baş me çiqas sura Gurcistanê Tbilîsî em gerî kê derê Pûtûlî bi zimanê xwe yanî gotin dîroka we ji zanin û miletê we ji em nas dikin birayê me re miletê me re îzdiya ji gelekî danûstandinê wan heye û yanî civakê de man baş in wele baş in bi rastî baş in. Baş in yanî yanî ev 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 tişt tê kewşê yanî yanî Gurc Kurdê me nas dikin Gurcistanê de Kurd têne naskirin. Tu zanî mêvana re eva hele. Miletê Kurd miletê me nas dikin û miletekî bi xwe jî miletekî Baş lê kek Devrêş lê bi fikra te Kurdên Gurcistanê bi çi qasî tevî wê şahî bûn? Ez dixwazim wek mêvan zanî ez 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 zanim ez Kurdê me nas dikim em me tevî Yani birêz Zaza Kalifî me xeberdan kiriye lê ez dixwazim wek mêvan yê mêvan Alay wan tişta baş texmîn dikin. Yani bi çi qasî Kurdê me tevî wê şayê bûn. Yani ev hevgirêdana wan yani ev dihate kişê yani Kek Devrêş. Hacanê. Kerem kin. Pirs bona te bû min got. Ha min bibexşin. Wek mêvan yani te dît ev Kurdê me yê Gurcistanê bi çi qasî tevî vê şayê bûn û çawa bû yani te ça dît bi nêrîna te. Yani ez nizanim bajarê Tbilîsê de çi qas Kurd jiyan dikin wiya nizanim. Ku ez bêjim yanê baş tevlê bûm bû yan jî hindik tevê bibûn wê derheqê de ez nikarim tiştekî bêjim. Ode ximximî bû. Ez dixwazim bêjim ode ximximî bû. Erê ximximî bû rast e. Coşek gelek baş hebû. Şabûneke ew bû nizanim. Min tiştên erenî dîtin. Yani tiştekî min dîtin. Ez hêvîdar im yani ew çalakiyên wisa berdewam bin ne carekî ne du cara piştî wê bê terikandin. Yani hewcîtiyek wisa hey. Gotinê min ew xwest. Yanî çelekî îsa eva ne cara yekemîn e derbas dibe komela ronayî eva êdî çend çelekî wê dema kurt da êdî çend çelekî îsa yanî bi nav û deng derbas kiriye. Lê ez çi dixwazim bêjim Birêz Zaza ez niha bal te me Wadê wê şayê wadê wê şayê gelek Mêvan hatine xelatkirin. Gelek mêvan hatine xelatkirin û bi xelatê cure cure we. Ez dixwazim tu şiro wekî eva çi xelat bûn? Eva çi xelat bûn? Û bona çi hatine xelatkirin û û ça dihate bijartin? Ev jî min re gelek hevaskar e. Yanî mêvan çawa de bona çi dihatine Ez dixwazim çaxê hinekî ev xelatkirine, ev derbaskirina Newrozê her tişt zelal be Zaza. Ema hin bûna komelê baş e, hin jî bûna federasyonê yanî. Em ê her pirsa mix kin. Xwişka Leyla hinek min xeletek ew kir wekî batarî kem dibe ki rûnê de 8 prosentê wî maye. Eger tiştek hûn ê bibaxşînin. Ew me dereca xelatkirinê Me komeleyê da me kir qirar kir yanî rêvebirê ronayî hate qirar kirin wekî bêje mêwanê kîjan welatê din hat xwestana wana ku gelek qedr hatine Kurdistanê wekî vir miletê vir miletê me bibe tivaq. Ew yekê me wan her kesî re da. Dîsa me xelatekî din dîsa ewa qirara ronayî bû ew jî heta Yanê dereqa hunerê de hunerê de dereqa kulturê de kîjanî seva ji xwe lê kurd pêş de kulturê miletê me pêş de tîne kîjan alîkarê kulturê tîne wekî inda nebe. Ser van tişta bêjim pênc kes hate xeletkirin. Yekî ji van Serokê Berbank Kekê Ezîzê Yo Ziyo Bedirxan û gişk nas dikin û mirovekî gelek Zaza biborîne. Zaza biborîne. Eva eva bi xelata ne ya ronay bi eva bi xelata ya fonda Mirzoyê Werê wana Eva bêjim eva min xelat kirin. Na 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 eva tiştekî din ye. Biradar bêjim federasyona kîjanî federasyona Ta jî Komelaya Berbank min xelet kirin. Ta jî ez Îbrahîm û min û Kekê Îsko ev kirin. Wisa jî Ronayî Berbank ev kir. Alî xwe da spasname wan re ev kir wekî ji bo sewa ser wî yekê. Lê ez dibêjim ser xelata din kîjan Ronayî qirar kir. Ew wî ya dixwazim wekî bêjim ewa tiştekî ev e. Yanî ya dot mîr û mîr Me pênc kes tenê ev kir her sal em ê bibînin kîjan sewa ji xwelê milet dike sewa esayîne bajarvanê Kurdistanê be kîjan welate de kîjan nû dewleta de kurdê me dimînin kîjan zaf ji xwelê kurdî dike û pêş de tîne em ê wana bêjin du kes be sê kes be dibe ke de kes be û firqî tine yanê ji xwelê kurdî wekî pêş de here qîmeta wan bê wekî danînê sewa yekê em wan xelat dikin me îsal wina dixwazim navê wan Birêz Zaza, Esane em hinekî warê em hinekî ek bikin hinekî helay zelal kin. Bi bi xelata ronayî çend mirov hatine xelatkirin. Min hêja dît İbrahîmê Filît hatibû xelatkirin dîsa kê eva bi xelata ronayî tenê. Bi navê ronayî. Komela ronayî. İbrahîmê Filît bû, Barzanî Nabiyê bû, yanî navê bîra min neçe. Karîna Raşîdova bû, İkbal Cûrê bû bêjim nava naxaz bîra min Salih bû Ucal Aslan yani gelek bende kê hatibû Gurcistanê me gişka wan xelat kir. Xelat dibêjin ya xelata mîr û dot ev bû ev bêjim heye bû giran giran bû ewa bêjim Nadîro xelat kir wî Dotmîrî dayê da Borîs Borîs bi Masakî Gogwatê me ji Kurdistan. Zaza eva ya Dotmîr eva ya kê bû? Ya Ronayî ewa Ronayî qirara daniye her sal her sal bêjim baş çaxê Newrozê bibe her sal Newrozê da xelat ke wan bêjim kê be firqî tine kîjan ji xulê Kurdî bike gurc be Ermenî be jî Amerîkî be jî firqî tine. Kê sewa şixulê Kurda pêş de tîne wek qirarekî ew e wekî xeletekî giran e ji alî ronayî de be bêjin. Me îsal ve pênc kes hilbijart me wan xelet yanî nava pirs bîra min neçe ez bêjim. Pênc kes bû yekî ji wan Ezê Ziyo bû Xwedê emrê dirêj pê re bide saet qewet sewa şixulê miletê Kurd dike. Narîna Nadîrova bû xwişka me ew jî şixulê sewa şixulê Kurdî wekî pişxulê Kurdî pirsa Kurdî pêş de diçe. Sûlîko Sîmayev Gurcistanê hûn xwe xwe dizin rind nas dikin. Tedawî pir e. Belê. Belê. Û Hejar bû. Hejar gişt nas dikin û Hejar rastî wî wî xelatî wê ev bû. Û Boris ma kîja rejîsorî wî tiştî dike. Yani rejîsorekî nav Kurda da gelekî rejîsorekî giran e gelek tiştekî mezin dike seba bêjim Kurdî gelek xebatekî dirêj kir. û me dişmiş bû wekî îsal bidine wî de jî. Heya wa bû xelatî yanî pêş xwe li pê miletê me pêş de tîne. Femdarî ye baş e mala we ava gelek gelek baş e lê ez min ev jî dît çaxê fonda Yani Knyazî Îbrahîmî wana jî hazir kiribûn, mêdal hazir kiribûn. Em ne jî hatine xelatkirin bi wî yani mêdal. Yani te hatî te xelatkirin, te xelatkirin min dît foto eger eger yani dîmen heye kek Devrêj dikare wê dîmenî bîne ser ekranê û tu hatî xelatkirin dîsa kê hate xelatkirin bi wî mêdalê? Da Knyaz bî Îbrahîm ez hatim xelatkirin û Îskoyê Dersimî. Û gelek spasiya wan gelek spasiya wan fondê dikim wekî min qebûl kirin. Xelatekî gelek giran baha ye. Yani bi navê Nemir yani Knyaz Îbrahîm erê. Knyaz Îskoyê. Xwe wan ra dêjim. Çimkî bi rastî bêjim min xaxa jî nizanbû wekî. Bi rast kekê Ezîz Gazî dikir min nizanbû wekî xelatekî sere giran e. Gelek spasiya wan dike. Gelek spas, gelek spas, gelek spas zaf ji razî bû. Gelek spas. Ji fonda Knyazê Îbrahîm Kurdhez, millethez, gelek zehmet Kurd, zehmet Kurdan re kişandiye wan meriva. Fonda wî îro mîdalyon şandiye ev ji Bira me yê Zaza re. Gelê bira geleke min nizanbû îro pê de nasiya me ve birakî ve. Îsko Dasinî kelam ke dîputatî. Lêra demek batareyka min aka rûnê dimaye 2% wê rûnê batareyê min. Yani ez ez pîroz dikim, ez te jî pîroz dikim û parlamenterê me jî pîroz dikim. Yani bi vî nobetê ve di mirov hatine xelatkirin kê yani keda kê pir e di vî karî de. Spas gelek gelek spas lê ez evî jî bêjim yani kar wadê kar tê kirin helbet bê kêmasî nabe. Ez dixwazim niha fikra we Zaza fikra te fikra İbrahim û kek Devê jî pê bihesim. Yani wa wa çi dixwast yani kêmasî çi bû û yani fikrê we çawa ne yani cara mayîn çi çi bê guhastinê çi bê helay baş kirinê yanê kêm kirinê ne isa ne eger kar tê kirinê helbet kêmasî jî wê hebin ese bê kêmasî çê nabin yani ez dixwazim dereqa wan kêmasiya yani kerem ke kerem ke Bê Leyla xuşka. Demek batarê min. Bêje. Ez bêjim. Ez gelek carî din rastî bêjim kêmasî heye bêkê ji xwe dikî gerek kêmasî jî bê kêmasî nabe şaşî jî dibin. Yani hebû şaşî me çat xwast serî nêt me dabû pêşda hate pêşda. Nêta me hebû wekî tiwaqa xwe nîşe kir wekî em tiwaq in em yek in em bira ne em miletek ne. Ol wila tiştekî rol nalîze. Ol bira her kes cî da bira cî xwe da be. Ye me nîşe kir wekî em miletekî ne. Serî ew e. Me tiwaqekî mezin nîşe kir. Me roja dinê konferensî derve kir ûra jî me tiwaqekî mezin nîşe kir. Em ê xebertin dereqa konferensê jî belê. Nêtekî gele baş bû gere ev her sal her sal gere bê çêkirin. Ewa fikra min e û dîsa alî alî xwe de dîsa carê din spasiya xwe Federasyona Sowêta kem dikim û kekê Remezan dikim. Wisa jî Îbrahîmê Filît kîjan rolekî lap mezin gelek mezin dît. Ta wî tiwaqê wekî bihate çêkirinê û ez gelek şame wekî ewa paytexta Gurcistanê bû Tiflîsê bû. Gelek şame û gelek spasiya we dikim bibexşînin ez gelek we hêvî we dikim. Batareyê Kamerûnê dibe ki naka wê biqede elo me. Baş, de baş, de baş. Spas gelek, gelek gelek spas erê. Mala te ova. Te dervîş kerem ke, fermo. Belê. Ez dixwazim yanî nêrînekî tiştê min hinekî wir em bêjin şopand ne ku bêjim min analîz kir na tiştê min şopandin yekem Niha cimeta me hinek hinek dewleta de em bêjin dikarin xwe îfade bikin. Dikarin yanê ewka xwe tifaqa xwe dikarin ser nasnama xwe ser ewka xwe miletî jiyan bikin. Lê wî alî de Gurcistan rastî welatekî derheqa Kurda de ne xerab ne xerab e. Ez bawer im mêvanên me din jî bi min re ne wî alî de. Yani ser cimeta me wir lîstika dewletê tune. Mesela hinek dewlet hene ser me dilîzin yani. Em nexwazin wan nav nav bêjin. Lê mixabin cimetê de hinek helandinek mezin çêbûye. Mesela gelek kesê me êdî kurdiya wan tam tevlihev bûye. Kurdî de ewk nînin. Hêla baweriyê de em bêjin. Na em em ser ewkê disekinin. Kurdê bisurman, Kurdê êzdî nizanim çi. Hemî yanî bira şêx nexeyîdi. Hemî cimeta bisurmana yanî hewqas tarîqat û mezheb û nizanim çi êdî serî hey dawî tune. Lê cimeta êzdiya jî mixabin wir eynî wisa bûye. Niha yanî du parçe me digot bûne çar pênc parçe. Mesela êzdî dibêje koka min ez miletî êzdî me xwe ji bûyî xiristiyan baweriya min xiristiyan hela hela. Êzdîtî xiristiyanî meriv xewnê şeva de bibîne bawer nake. Hey mesela dibêje ez kurd im, koka min kurd e, baweriya min êzdî ye, ev rast e temam. Ê hey dibêje ez ez êzdî me, ola min na koka min êzdî, ola min jî şerfedîn e. Nizan ya cure cure tişt. Bo van xebatên ewk lazim in. Bira Xwedê sihet qewetê bide Şêx Zaza jî taybet ez navê wan bêjim yanê û Hejarê Şamîl jî. Dîsa derdorê wan hinek kes jî hene lê evana bi dil û can karekî dikin ser cimatê yanê karekî miletî dikin. Lê mixabin îmkanê wan ê aborî pir teng e, pir pir teng yanê yanê meriv nizane çawa bêje. Lê alî alî ziman de? Hewqas karsazê me hene, lazim e hinekî alî alîkarê wê saziyê bin derheqa aborî de. Eger aboriya wan hinekî baş bi gelek karê bê kirin ez wiya bawer im. Yanî ev însanana bi dil û can dixebitin. Min wir dît rewşek çawa de dixebitin her Xwedê zane yanî. Meriv nexwaze bîne ziman jî ji ber ku ê pêva rencîde bibin yanî. Lazim e karsazên me hinekî Nizanim xerc xeracê didin der û dinyayê her derê kêfê û zevqê tiştekî paşta namînin. Bira hinekî alîkarê wê saziyê bin yanê. Ew saziya bo miletî karekî gelek baş dike. Tiştekî gelek xweşa min çû ev bû. Karekî gelek dûrî polîtîk, molîtîk, partî û rêxistin gelek dûrî wan tişta karekî kurdewarî meriv rehet dikare nav da em bijin bimeşe tev wan bimeşe yanê yalîkî da ewkek ser te tesîrek neyînî çênabe yanê yanê tu wir xwe wek kurdekî dikarî hesab bikî ne wek partîzanekî wek rêxistinvanekî na wek kurdekî. Ew ji gelek xweşa min çû. Lê serî binî aborî. Ez hêvîdar im karsazê me dengê me bibînin hinekî alî wan bikin yanî. Ez derheqa aborî dixwazim birêz Îbrahîm bipirsim. Yanî helbet helbet kar bê aborî nayê kirin. Yanî ev derbaskirina Nevrozê bi aborî Hevra hate kirin alîkar yanî hevra yanî yanî bi giranî ketibû ser Kurdên Gurcistanê hanî yê yê Qazaxistanê. Bi fikra te Îbrahîm. Erê xwişka Leyla, bi rastî giranî yanî helbet bingeh hîn li ser milê xelkê me yê Gurcistanê rast e yanî piranî giranî ser wan de. Lê em wek Fîderasyona Navnetewî Kurdên Swêd û Kekê Şêx Remezan tehlîmetek dabû, em civîna me nav hev de çêkir û em jî gerek ne ten beşdarê cejnekî bibin, em her alî de gerek hereketa bikin û alî aborî de jî em jî tevlî bûn û alî xwe de federasyon jî komekî da komekî fînans ji bo derbaskirinê Newroza Gurcistanê. Çimkî em jî xwe wek beşek hesab dikin, wek berpirsyar in, em jî berpirsyar in. Em jî wek Federasyona Navnetewî ya Kurdên Sovyetê yanî hemû cemaeta me li çi Gurcistanê, Ermenistanê, Kazakistan, Kirgizistan, Rûsye û welatên din yek Sovyeta berê em giş cemaetek in de. Lema jî me em kêlekê neman, em yanî em em jî tevlî bûn. Baş e. Û Komela Berbangî Kazakistanê jî ew ji wek rêxistinek nav federasyon Komela Berbangî ew jî wek rêxistinek nav federasyon ew jî tevlî bû ew jî alî xwe de bi komekî ve lê giranî dîsa ji ser Komela Ronayê yanî naka firsend kete alî min de ez dixwazim bi taybetî spasiya ji kekê Şêx Zaza Xalaşa spasiya jê re bînim û kekê Hejarê Şamîl û hinek biradarê me hene kes wana nabîne lê Êmîl Muradov heye, Mehmed heye, ew ji kêlekê Zaza disekin. Îngan Kosî, Keça Delal, Gencê me. We ji bona kêmasî digot ez bi şexs yanî alî xwe de min çi min çi dît, min dixwest em hurmeta mezin e gelekî dikin. Mezin mezinê me ne, taca serê me ne. Lê gere rê bidine cewala. Rê bidine cewala ez dibînim cewal germayeke ku ser nav cewala de heye. Lê mezinê me xwe didine pêş, Hevekî gere rê jî bidine cala. Çeko kekê Şêx Remezan serokê me ye, serokê federasyonê lê em genc in hem her tem her dem rê dide me de. Yanî em cala me pêş dixe. Ezîz Ziyo Bedirxan ew jî cala berbangê de gelek cala pêş dixe. Çimkî cal pêşeroj in. Û ez daxwazîkeke ji bona Kurdê me yê Gurcistanê wan calê xwe bivînin bi rengekî baş. Erê dîsa terbiyeteke nav me de heye em qedrê mezina digirin. Lê mezin jî gere cihala de hewekî cihal re rê bikin. Çimkî agir heye bi hindirê wan de singê wan de yanî hereketeke baş heye. Erê erê rehê wan rehê wan dişxile baş rast e. Rast e lê lê birê Îbrahîm zanî divekî divekî ez nizanim niha çi min berê hebû ez niha çi dibînim Kurdistanê de tê kirin gelek cihal pêş de hatine. Yani divekî kêm in yani te derê ez çi dibînim gelek gelek cihal me pêş de hatine û rastî jî eva jî eva cih kêfxweşiyê ye. Isan e. Yani pêşeroja me cihal in. Her tişt niha her tişt destê wan de ne gerekê ev tişt bê kirin rast e. Lê ez dixwazim dîsa dîsa ev ev pirsê bidime te û kek Devrêş yani xêncî wê Nevrozê Yani ev Gurcistan çi dawa dîsa? Xêncî Nevrozê Ez çi Nevrozê we dîsa çi? We çi hilda ji wê ji Gurcistanê ji wê Newrozê we çi hilda dîsa? Ez bêjim yanî Gurcistan wek em bêjin wek welatekî jî gelek pêşketî gelek pêşketî. Ji ber ku min rewşa Gurcistanê herî herî xerab min dît. Yani piştî hilweşîna Sovyetistanê. Lê niha gelek pêşketineke ew çêbûye. Taybet yani Na ez zanî ez kek Zeriş kek İbrahim ez dixwazim bêjim yanê gelek mêvan hebûn gelek nas problemi nizam Belê. Hinek hevalên me ketin ji înternetê yan dengê min tê gelo Leyla xanim? Belê, belê. Yani min pêşketinek dît. Min pêşketinek dît dewleta Gurcistanê de. Wekî din jî min got derheqa me milletî de gelek baş in. Ew kek wan baş e. Mesela niha silav û hurmet têxwe jî pê re dişînim. Helbestvana me hêja Hinara Tajdîn derheqa ew giliyê min gavadin de tiştek nivîsî. Yani bo wê dîl guhestina millet nizanim çi. Niha bo Ermenistanê dibêje Gurcistanê de hin tişt xwezayî çêdibin. Lê Ermenistanê de taybet dewlet ser cimetê dilîze yani. Yani dewletê de wan fîlmana hene mixabin. Loma jî çara wê yekê çênabe. Baş kek Devrîj, spas gelekî lê yanê pirs pirsa min çi re ber bi Îbrahîm bû lema mesele heta niha me Gêncê xwe gelek gêncê xwe nas nedikirin. Îro ez bêjim Birêz Îbrahîm nas dikim ewa rastî jî kêfxweşîk e. Yanî bona Îbrahîm jî rastî cara yekemîn çû Gurcistanê gelek mêvan hebûn, gelek mêvanê taybet hatibûn. Yanî xêncî wê Newrozê herê helbet emekê te û keda te pir e di vî karî de ya temamiya federasyona we lê xêncî û xêncî wê tiştî dîsa çi bû te re balkêş ez evê dixwazim bêjim. İbrahim Cemidî bawer im. Ez nizanim îro wê Axirî bi nebîst destpêkê de min bîst dawî de min nebîst. Baş İbrahim em bêjin piştî Nevrozê Konferensa Federasyona Kurdên Sovêta berê hate lêdarxistin. Çend komele tevî bibûn û kîjan û mijara vê konferansê çi bû? Eger birêz Ramazan Konferans yanî Ha kerem ke İbrahim bêje tu wê tu li wira bû tu wira hazir bû bêje bê. Erê Federasyona Navnetewî ya Kurdên Sovêta berê Komela Ronayî û Komela Berbangê endamê Berbangê em gişt tevayî me konferensek derbas kir ya herê pêşê yanê me silavê germ ser navê Serokê Federasyona Navnetewî Kekê Şêx Remezan me hemû cimet roşand ke mixabin Kekê Şêx xwe hata lê bi dilê xwe ve hemû tiştê xwe ve bi dil û canê xwe ve nav nava civînê de bû û me jî çend pirsgirêk hebû mijarê ziman, çand, folklor, kultur me got em ê daha nîzîng hevnas bikin û hereketê gavek gavên daha baş nav hev bibavêjin û her salekê de yanî cejnekê û yanî tiştekî ha balkêş derbas kin û nav hev de herin werin danûstandinekê xweş çêkin û gelek endamên rêxistina axaftin kiribûn ser vê mijarê. Baş kek Remezan tu berdewam ke kerema xwe deng jî zû tê birînê. Erê yanê yanê xêncî derbaskirina van şaya dîsa çi van van pêşerojê pêşerojê de programa we çi ye yanî çi ye pêşva? Xweşka Leylê. Vê sibê hûn xeber didin ez dixwazim zanî tev çi tev xeberdana van biraderan bikim. Çê avakirina çêkirina Nevrozê Hala îsal na salekî pêş da federasyona me qerar me girtiye biriye wekî her salê em ê her salekê em ê bajarekê de Nevrozê derbas bikin federasyon tev komelekê. Mesela par me tev me Almatê çêkir. Helbet wexta em Almatê ava dikin ûra komele heye. Komela berbangê heye. Bingehe bingeha wê dibe berbang. Ewana dewletê re xeber didin, ewana haziriyê dikin, barê giran dikeve ser milê wan. Lê federasyon hemû jî jê re dibe alîkar û ser navê federasyonê û ser navê wê komela ya ku wî dewletê de heye ya Kurda em derbas dikin Nevrozê. Par Almata bû. Îsal Tbilîsî bû. Helbet barê giran birêm Kekî Birayim got barê giran dikeve ser ronahî çimkî ewana cemaeta hîmlî ne ewana dewleta xwe nas dikin ewana bêjin em nikarin bikin em nikarin herin wira bikin. Me qerar biriye em ê salê bajarekî bikin xwedê ez bike saleke dinê me hê xeber nedaye federasyona me lê rewza aqilê min em ê yan Yêrêvanê de bikin Ermenistanê yan ji Rûsyayê de îlam cê ku Kurdê me êzdî zaf. Ez bêjim çima em sa dikin. Mesela me hiç berê xev gavan jî xeberdana xwe va min got em fikra me here sereke ew e evê cudatiyê em ji nav xwe derxin. Kek Dewrêş Gavanê got, Dijminê Kurda xwe hezarin hezarin em jî bûne 25 parça da. Ez dixwazim Fikra min e ew e ya federasyonê hemû wekî em ew hezkirin ew yekbûna nava Kurdê Sovyetê de hebû nav Kurda Êzdiya ew ê yekê em bîn cî bikin bê yêra xwe de bisekin. Kek Dewrê Şêçka got mesela hene dewlet hene dileyîstin ser me. Evo cudatiya mezin ya cudatiya here ya mezin nav me de Kurd Êzdî eva Ermenistanê çêkir, eva ne tiştekî veşartiye. Eva Ermenistanê çêkir heta îro jî dileyîze û dike. Ji bona wê jî ez divêm em ê naka xeber bidin nav xwe em ê Yêrêvanê de çêkin. Em ê Yêrêvanê de çêkin em ê nîşan din wekî em yek milet in. Eskî sed Ermenistan hebin jî nikarin wê cudatiyê nav me de çêkin. Îro mesela du sê genc gencî rabûne nav Kurdê Bisilman de yan nav Êzdiya de yek haş tarîxa xwe tinenin, haş tiştekî tinenin, rabûne înternetê de cudagî ke esa çê dikin meriv ecêb wela meriv naxwaze lê binêre. Evo yeka gere nav me bê derxistinê, evo planê federasyonê ne. Em ê van nêzîkiya konferenseke mezin li kira standarê de ava kin ser vê meselê. Em em ê gazî wan wan insana kin yek divê ez ne Kurdim ez Êzdî me. Miletê xwe Êzdî me. Em ê gazî wan kin jî erê tu Êzdî ser serê min ser çavê min ez te qebûl dikim ça Êzdî. Ancak were em hev re dijmintayê nekin, em hev re biratiyê nekin. A Dewrêş Êzdî ye, min ê çiqasî ji Dewrêş hez dikim. Ew kî got ez Êzdî me ez jî Êzdî me ez Kurd nînim tamam ez Êzdî me êdî ez jî Êzdî me. Min ê ez hêçka we çend heva kek Dewrêş jî got got şêx wexta pirsa ji min xeber dide divê şêx. Min ê ez şêx im şêxê misilmîn im xwe ez seyîd im. Şeref ez pêçî ke Êzdiya bi tu dünya Ereba Tirka Farsa tev nadim. Çimkî eva xûna me ye, eva xûna min e. Derd kulê wî, derd kulê min e. Û Êzdîtî ewanêk Êzdîtiya Êzdiya ji Kurda diqetînin ewa dijminê Êzdiya yekemîn ew in. Ew dixwaze Êzdiya lap bêxayî bike. Em wê ke em wê rê nane wan da, em wê yekê wê îznê nane wan da, em ê miqabilî wê berxwedanê çêkin. Ez min du kek Memê ra, kek Hesen ra xeber da, min got eger federasyon evê yekê çê bike, ev van plan. Planê me daye pêşiya xwe em bînin cî bikin, em wê yekbûna wextê Sovyetê em nav gelê xwe de çêkin, bizan ve federasyon neheq êrde nehatiye avakirinê û em jî neheq êrde ji diya xwe de nebûnê. Ew yeka gere bê çêkirinê. Ya ya duda ya ya duemî xwişka Leylê. Wexta em dibêjin berbang, wexta em dibêjin fonda Kinyazê Îbrahîm ev gişk federasyon e. Serê vî gişkî mezinê van gişka koka van gişka federasyonê. Ev gişk nava federasyonê de ne. Mesela İbrahim Xwedê jê razî be. Wala vir mala Xwedê jê razî me weke zehmetê wî, emekê wî evê Nevrozê de jî me gişka gelektir e. Ew e hejar e. Lê İbrahim federasyon e. Federasyonê gote İbrahim bike, İbrahim İbrahim bike. İbrahim cuda nekiriye em zanin eva federasyon. Federasyon ez naxwazim İbrahim be, hejar be yan fonda kinyazê İbrahim be. Federasyonê ev gişt emekê federasyonê ne Xwedê ji wan razî be em ji bi wan re ne bi alîkar in ek pêşdaçûna wana pêşdaçûna federasyonê. Oh, haqa tişt. Ya dîtna minê rast ez neçûme Tbilîsê mane hebû xwişka Leyla me manê mezin hebûn ez nikarim biçûma mixabin mixabin ez neçûm lê hesab bike ez jî li wê derê bûm ew pirsek tu didî kek İbrahim kek Hejar mesela dîtna we Gurcistanê ez dîtna xwe Gurcistanê bêjim xwişka Leylê Gurcistan dewleteke dostê gelê Kurd e, ez ha bi we re bêjim. Çima ez sa difikirim? Çimkî nava Gurcistanê de min ê 81 salê ew nevro ew rojê kulturê çandê yekemîn min ê çiqa rewşenbîrî me yê Ermenistanê de hebû wira de ne nikaribûn çê bikirana Tiblîsê çêkir Gurca çê îzinda Kurda Kurd çêkir. Eva yek. Tiyatreke Kurdê Kurdê me Tiblîsê hebû. Şeref a hejar kek dewrê jî naka dibîze şehade. Înternetê em dinêrin ev tiyatrê Kurdê Bakur ava kirine, Kurdistana Başûr tiyatr hene. Weke wele yekê weke Kurdê Gurcistanê nikarin ava kin. Issa xweş, baş. Ewa jî emekê dewleta Gurca ye. Gurc wê rê dide me de. Gurcistan wê rê dide. Dide wekî ev yeka tê avakirinê de. Ev talantana dikarin xwe nîşan bidin pêş de herin. Îro mesela Birêz birêz Remezan tu zanî eva kare çaxê tê kirin. Her cara çaxê serokatiya Gurcistanê tê tê Elbete. Xoş îca xoşka Leyla. Her cara em dîroka xwe dîsa wana didine hesandin. Îca xoşka Leylê. Erê wele xwişka Leylê wexta hûn tu we pirs kir çiqa milet hatiye milet gelek hatiye gelek nehatiye ez were bêjim milet zaf nehatibû zanî çima çimkî Tbilîsê de Gurcistanê de kek dewrê şanî ziman tevlîhevî heye biye çar pênc parça de her kesek ewanê xwe êzdî hesab dikin ew nehatine Nevrozê de. Ez dibêjim federasyonê kar bike wekî Nevrozeke dinê careke dinê du salê şûnda sê salê şûnda nizam Xwedê zane kîngê Tiblîsê bibe em ê wan gişka tev bîne ser sahnekê. Hemû Kurda yek Kurd hesab dike hemû yek xwe êzdî hesab dike. Em ê hermiya bîne ser sahnekê. Ramazan deqekê ez naxwazim hûn pirsa ay hûn carna Te min biborîne lê hûn pirsa gelek tûj dikin. Yanî ev ê nehatibûn divekî a ça te neçûbû ez jî neçûbûm ez jî gerekî biçûma lê ez neçûma çê nebû. Gelek jî yê Tilbîsê nîvî divekî qe ne jî pê heşe bûn nîvî dikarî jî nikaribûn erê divekî komek jê hebûye yanê bi dil neçûne lê nekin ewa problem çaxê yanî bona wan tişta neçûne. Tûj nekin pirsa. Ez şevekî derbas dikim, şevekî derbas dikim miletê me nayê. Ne Kurd tên ne Êzdî tên. Pênc merî tên. Yani ez nikarim bêjim çaxa ay ez Êzdî derbas dike nema. Xoşka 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 Leylê. Minê haye mesela insanek wextê wî tune be nehatiye ew başqe. Lê wexta insanek divê ez naçim çimkî wira Kurd dikin êzdî nakin ewa tiştekî baş qe ji wê xeber didim xwişka Leylê. Ez haj mesela hem ez disa xeber didim. Ez ez tu xeber nadim ez real xeber didim. Rastiya wê ew e. Em heta û rastiya wê nebînin dermanê wê nebînin em nabin bi yek milet. Em dermanê wê digerin, em dermanê wê gere bibînin. Heta em qise nekin, heta em qise nekin yê wek binê qalik de xav bimînin yanî xaş nabe ew birîna me. Berê kek Dewrêş em rast em hinekî ji mesela programê hinekî dûr dikevin min serê serî de programê de min got bira dixwastin provokasyonek çêkirana Kurdê ewî xwe hesab dike êzdî. Divê ez ne Kurd im, eslê min ne Kurd e, ez êzdî me, temam. Şeref, me du roj min wî me telefonê hev re xeber da seva vê evê şerê provokasyona çê dikirin. Me du roj min wî me telefonê xeber da, roja siçe got şêx ez te qebûl dikim ça şêxê xwe. Meriv gerek zimîn hev re bibîne, meriv gerek hev re xeber de. Me, me kekê dewrê şêşka got mesela olê gerem em neyne vê ortê de. Şolê olê vê ortê de ne. Ne ola êzdiya miletê Kurd re tiştek kiriye heta roja îro, ne İslamê tiştek kiriye gelê Kurd re. Me yekê êzdî re got şêx berê hûn ne ne Müslüman bûne, hûn êzdî bûne ev baş min got em 7000 sal êzdî bûne ka me dewlet ne çê nekir. Ne me tiştek jin kar bû çêkira. Şixul ne olê de ye. Şixul me de, insanetiya me de, mirovatiya me de, welatpereziya me de, kurdîtiya me de ye. Kek dewrê şêşka got atmosferek esa Tbilîsî hebû wela esa xweşam hat got wira meriv xwe hîs dike ça kurd. Ne ça partîzanek, na ça rêxistinek. Û em gerek vê vêya bînne vê ortê de. Federasyonê nava programa federasyonê ustav em dibêjin. Me wir de İbrahim zane me nivîsiye ya sereke ew e. Em dibêjin em tu siyaseta partiya nayne ser xwe de. Em ça Kurd hatine bal hev ji bona ku qedandina problema Kurdê Sovyeta berê. Xelas bû çû. Em her partî Kurda ser serê me ser çavê me lê ancak em siyaseta wan nayne nav xwe de. Çimkî ew nexweşî ye. Ew ê nexweşiya Kurdistanê em naxwazin bê nav me de. Erê. Mala we ava, federasyon ava biye, federasyon ava biye, destûra we jî heye, we hêja xaxa jî got, we destûrê de jî ev tişt nivîsiye. Qewlî ev ke we bira yanî al destê we de be û pêş de herin û evî karî xwe bimeşînin û evî karî bikin. Lê Çawa hêja me gir gavê pêşî hatine hatine kirin ev Newroz şehadetiya wê yekê dide. Yanî eger ev danûstandin hebe, ev çûyîn hatin hebe wek eger ev xortê me ev xortê me cihalê me hev re ziman bibînin bira Xwedê saet bide İbrahim yanî isa danûstandina wana hebe helbet vê helê zû zû ev tişt bê avakirinê û ev zû ev tişt İnşallah. Xuda az bikin. Ne ku tenê Newroz, xêncî Newrozê gelek tiştê baş dikarin derbas bikin. Erê tu zanî ez ê bêjim berxwedan jiyan e. Rast e hesane. Eva hatiye serê miletê me dixwazî êziya dixwazî Kurda heye em ber berxwe didin heta roja îroyî. E lê gerekê Tu zanî Merîça ez ê meseleke biçûk bikim. Me çaxê sala heftê çara çaxê komeleke cihala hate avakirinê Gurcistanê de hîngê kese tune bû. Pênc şeş yê mezinê me bûn. Em na qe komele jî tune bû. Çaxê Keremê Anqosê komele ava kir em wira berav dibûn. Em berav dibûn û xêncî wan programa me çaxê çi dikir zanî me çi dikir? Yek dawetê dikir, yek rojbûyîna xwe dikir, yek tiştek dikir, em wisa diçûn dihatin hev re em wisa hînî hev dibûn. Û tê bawer kî ev hevaltiya me ya hîngê heftê çare heta niha carina me re helay nêzîk e, ne ku bêjim helo merivê me jî. Yanî ay tiştê hêsa jî. Eger ev danûstandina we hebe, ev hatin çûyîna we hebe, ne ku tenê zanî bêjin tu êzdî kurd bêlin evî problemê, evî bêlin alîkî. Xwe xwe karê xwe bikin. Kêm bêjin lê karê xwe karê xwe bikin û wê tişt bê û bira xortê wek çata hêja got zanî helbet ev federasyon dike helbet ev komara ronayî dike ev xwe tenê zaza nîne çaxê tenê zaza bê tiştek destekî ne bihar bihar bi gulekî bihar nayê yanî ev çûyîn hatin bira hebe û û tiştekî jî hûn eger dikin çiqas mirov gelek dora ve berf be helay baş e. Lê cîkî îsa jî derbas kin çaxê ev ev vîze tune bin tişt tune bin merî bixwaze bê û rastî jî bikaribe bê wek Gurcistanê aza bû yanî hêsa merî dikaribû biçiya û gelek jî hatin mala hemiya ama kê hat dîsa hazir bû. Yanî ez evî dixwazim bêjim û Newroz eva şayî ye. Em çiqas jî bêjin eva bona çi me kir bona çi lê ev şayî ye. Eva ev dîlan bû wa nêzîkê. Eva ev ev lêxistina ev keça delal navê wî texmînan Delîla yanî çi bû nizanim Filît navê qîza de çi ye? Deng naçe Filît. İbrahim deng tê te İbrahim. İbrahim. E, yani Dilvîn. Dilvîn ay ev tiştê êsa çaxê. Dengê dibîzim navê keçam Dilvîn e. Delvîn e erê bira min ra zêde pê be. Erê yanî ay ev tiştê êsa lazim in birêz Remezan yanî tiştê êsa lazim in ev germayî lazim e. Ev hevfehmkirin lazim e. Ev hevfehmkirin lazim e. Niha çaxê İbrahim İbrahim diçe nav Êzdiyê. Ez ê bêjim Êzdî Êzdî ne. Tu bixwazî nexwazî Kurdistanê Êzdî ne. Çaxê İbrahim diçe nava Êzdî evkê xwe nabêjin tu misilmanî nizam tu çî wek bira lê qebûl dikin. Yanî lê hez Xwişka Leylê. Nema Xwişka Leylê. germaya xwe da wana. Xwişka Leylê tê bîra we 1980 çarê 83 salê hûn hatine Qirgistanê. Hûn bûn kek Ando bû û birê Mîro bû, kek Mîro. Hûn hersêk hatin Qirgistanê, miletê Kurdê Qirgistanê hûn bawer kin hûn belkî êzdiyê yekemîn bûn yê Kurda dît bi çavê xwe ve. Dey germayeke ça çawa hûn hatine qebûlkirinê de, behskirineke ça hûn çûne Qirgistanê, nav gel de, nav milet de ev yeka tine ne tine bûyî tine ne naka ez careke ne dubare dikim. Evo leystikê Ermenistanê ne ser gencê me Kurdê Müslüman yan Kurdê Îzdî îllam Kurdê Îzdî ser gencê wan leys dileyzin. Em vê yekê gere ji ortê rakin em gere em heta nebêjin hûn dibên gere em tenê kar na em gere bêjin ki em nebêjin ne gere em hetanî nebêjin ne ewana serwext nabin gere em bêjin ew bibîzin em bêjin ew bibîzin wekî em yekin em birê hevin em ji hev hez dikin mesela me xuşka Leylê xuşka Leylê Xuşka Leylê nimûnûk nimûnûke haya mesela wexta Şengal Şengal ew zulma hate genotsîda Şengalê hate kirinê de Kurdê Qirgistanê ez dîsa dibêjim wela îzdî belkî çavê xwe ve xeneytne lê li Qirgistanê li Qazaxistanê İbrahim jî zane gelê Kurd ne bi gotina min ku bi gotina rahmetê Kinyazî İbrahim na wele millet barê heta bi zivistanê wê salê dawat nekirin. Dawat nekirin ji bona Şengalê. Millet hev hez dike, millet evê yekê ek nake. Naka ez dibêjim spîtselne programa hatiye avakirinê. Ser vê yekê wekî Kurda têxe du parça da Kurdê Sovyetê. Kurdê Tirkiye kiriye zaza nizam çê çi. Vira me dixe êzdî me dixe kurmanc da. Em gerem qabilî vê xeber din programa çêkin xeber din konferensiya çêkin wekî millet bê serwaxtkirinê. Ez vê dibêjim. Em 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 gele programa çê bikin nevs em gele programa çê bikin. Kek Dewrêş, Kek Dewrêş, programa me heye, em ê sibê du siba civîna me ya federasyonê heye ser vê yekê, îlam ser vê yekê, em ê konferensekê em hazir dikin û van nêzîka van roja em ê konferensekê Gurcî tibekê Krasnodarê derbas dikin, me em gazî wê civînê hemû komelek divê ez êzdî me, ça komela hatiye avakirinê ya êzdiya, miletê êzdiya em me teklîfoyê daye wan da ew ji têne wê konferensê de rûdinêne. Em ê bên wira em ê wira xeber din wek em yek in, koka me yek e. Bira em kî mesela ez xwe hesab dikim êzdî ser de ser sera ser çav vir de çi ye xwişka Leylê êzdî ye nî rezbî qîmetê bom kêm dibe çima. No no xêr welle. Wele rahmetî yura yura nabî bi dünya misilmîn gişkî kurda gişkî tev nedigarî. Ve evo ne evo evo gere ne ne problem me ji bona me zanî ji bona gencê me merivê mezin giş fehm dikin em her kesek zanin em yek milletek in. Heskî bira hezar carî bêje êzdî xanatê Kurdo kî ye Erebê Şemîlo digo ez kî me em Şekiro Xudo digo ez kî me can Çaçanê Ordîxanê Celîl Celîlê Celîl ne gişt Kurd bûn radyo Kurdî bû gazeta Kurdî bû. Hemana van mêrka gişka rehma Xwedê li wan hemiya be wan gişka çand a kultura Kurda wan anî nav me de wan çêkir wan bilind kir. Îro genc rabûne ser xwe de divê na ez êzdî me. Baş tu êzdî ser serên ser çavê me. Ev êzdî em te êzdî Rûs yek jî Belarûs yek millet e. Biye tu millet ser ser bir de çe problem niye tu qalî wisa. Tu problem tune ne. Ka ez tiştek din bêjim şêxê min. Dereqa wan yani Leyla Xan, Leyla Xan. Leyla Xan kerema xwe du deqa müsaade bikin du deqa. Ya ka bisekin konferansına qadek wisa hazir bikin em reben em xwe re bên sêr bikin îja hinekî hûn şêx, pîr, mele, şêx, hecî, xoce îja we mala me xerab kir îja îja hûn werin hinekî îja îja em hinek îja em hinek we temaşe bikin. Kak Dewrêş ez va bêjim mala Kurda mala Êzdiya zanî kî xerab kiriye? Şêx, mele, pîr vana xerab kiriye zanî. Nava me de yek şêxê durist, şêxê welatparêz, yek rastî jî milet hez zaf zaf kêm e me biborînin. Ça nav Kurdê Musulmîn e, ji nav Kurdê Êzdî de. Lema milet hoce gihêşe vê derecê de. Baş baş birê Remezan zanî îro mijara me dereqa Nevrozê bû. Dereqa Nevrozê. Tamam, tamam. Nevroz eva roja nû ye. Em dibêjin na ne ku biborînê. Rastî em bên vegerin tu bixwazî nexwazî em dîsa bêne ser mijar mijara xwe eva rojeke nû ye. Rojeke xweş e. Eva bahar e. Eva berxwedan e. Te xwe xwe jî ev tişt got. Warên bira jiyana me de ev tişt pir bin. Ev tişt gelek bin û ev ev planê ev programa va daye pêşiya xwe Xwedê bira qelema qencî lê xe. Bira bê serî. Yanî tiştê herî baş gerekê bê kirin. Tiştê herî baş nêtê baş gerek gerekê ese bê serî. Nêtê nêtê va baş in. Nêtê va baş in. Nêtê federasyonê gelek gelek baş in. Ez nema jî dibêjim bira serkeftinê ez wan re dixwazim. Serkeftinê dixwazim û Û rastî jî wala gelek xweşa min hat yanî eger hûn Ermenistanê de tiştekî îsa bikarbin derbas kin. Em ê derbas kin inşallah. Nema niha em ê sedî sed derbas. Erê nema Ermenistan niha hevcê hevcê wan tiştan e. Ermenistan hevcê wan tiştan e. Lê pêncî van derbaskirinê jî bira danûstandina wan jî hebe ev gêncê me jî hebin Yanî bira bên û herin jî. Nema ez dîsa dibêjim pêşeroj destê wan gênca dane. Gênc me baştir texnîkê jî zanin, her tiştî jî zanin û em û zanin çi dixwazin. Zanin çi dixwazin. Kêmasî nav her tiştî de jî hebe. Welatekî wek komûnîsta ji çêkî dîsa vê kêmasî tê de hebin, dîsa yek di divê hebe çaxê dikarin dijî wan tişta derin. Serî serî nêt baş in. Serî nêt baş in û bira Newroza hemiya jî pîroz be. Ez dîsa dibêjim berxwedan eva jiyane em ê ber xwe bidin. Lê ez dixwazim çaxê ev dawî eger eger ev eger Vîdeoke baş bal we heye dereqa wê Newrozê hûn dikarin hinekî wan dîmena jî dîsa carekî jî dîmena berdin. Dîmena. Dîmena berdin em dîsa jî dîsa jî têne bîra xwe dîsa ev Newroza me ya rengîn û em bawer in hûn ê he her sal hê baştir, hê çêtir hûn ê derbas kin van Newroza. Helbet bi alîkariya me hemiya. Helbet helbet gerekê em nema em dibêjin diaspora gerekê hinekî yê Rûsya jî tevkin heye diaspora ne ku tenê Ermenistan û Gurcistan e. Yani Rûsya jî heye, Kîrgîzistan jî heye, Kazaxistan jî heye. Yani her wana jî hinekî tev bikin û tiştekî mezin û xweş Ez ez peyamekî bixwînim peyam. Birêz Hinara Tajdîn helbestvana hêja tiştekî xweş nivîsî gotî em benda em benda we ne. Gumanim hûn bibin komek bo gelên Êrmenistanê bibin komek yanî bibin alîkar bo gelên Êrmenistanê wekî Ketine bin hukmê nezan û radîkala rast dibêje. Belê nema jî min got em ne hevcê wan e hevcê hevcê wan tiştê isan in û eger rastî hûn ev plana xwe bîne serî wê gelek gelek tiştekî baş be. Ez ez bawer im hetanî nav me de xortê wek Îbrahîm Filît, Hesen, Memê Memoyî, Zaza evana nav me de çiqas zêde bin. Haqasî zû gelê me bibe yek da. Xwedê ji wan hemiya razî be gumana ewana gumana miletin ez dixwazim em bigihîjine wê derecê em bigihîjine wê derecê mesela nava Kurdê Müslüman da cejn kêm in tenê eyda İsmail Qurbanê eydê İslamê ne religioz ne lê nava Êzidiya da ez zanim gelek cejn in hene Ez dixwazim em bigihîjine wê derecê wekî Kurdê Misilman jî mesela komeleke me bê roja cejneke Êzdiya konferensekê çêke, konsertekî nava Êzdiya de çêke, xwe nîşan de wekî hûn birê me ne, cejna we cejna me ye. Cejna we ser ser serê me ser çavê me. Birêz Ramazan ez ê te re bêjim niha 19 meyê cejna yanê çarşema serê Nîsanê ye çarşema sor e. Ay carekî çêkin evî yanê bizan bi Em ê çêkin. Çira tê kirinê ay çêkin û yanê ev jî wê war re bibe wek nîşan ber bi vî miletî. Yanê Em ê çêkin. Xweda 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 çêkin ez war serkeftinê dixwazim. Spas gelek minê gelek bixwasta minê gelek bixwasta dîsa carekî gudar bikira eger ev vîdya keça keça İbrahim heye minê gelek bixwasta ev vîdyo dîsa carekî jî gudar bike bikira nema merî çiqa jî gudariya wê vîdyoyê dike têr nabe rastî jî û spas bona hatina wa bona tevbûna wa yanî Yekşema ev yekşema ne ya din dîsa bername wê berdewam be bernama ke neşopiyêne me û temaşevanê me re jî ez spasiya xwe didim û dibêjim hûn ji wan Newroza wan şaya tu car kêm nebin. Spas gelekî ew Ku vîdyo Xuşka Leylê ku vîdyo keça İbrahim tam heye tevayî temam nîşandin yê bayzar boş kir. Mixabin ew bin yani hazır hazır nîne ewa vîdyoya bibexşîne. Lê internet Înternetê de heye hûn dikarin mêze kirin. Wala min ê bixwest dîsa carekî bidan lê em em hîvîdarin kek İbrahim hela dîsa dîsa gelek cara keça te me dilê me xweş ke û gelek cara hela em ê dereqa wê Elbet, elbet. Newroza da em hîvîdarin yani spas bona keda we hemiya Spas bona wê hevgirêdana we yanî spas bona ev piştgiriya piştgiriya we yanî tenê isa merî dikare bigihîje meremê xwe. Ev planê daye pêşe xwe tenê isa merî dikare bigihîje wan tişta. Spas gelekî. Hêviya serkeftina wan e û açixî û pêşde çûyînê wan re dixwazim. Gelek dîmenê baş in. Yani bi rastî jî hatine xelatkirinê jî yani ev jî lazim bû zanî lazim e. Yani keda tê kirinê gerekê bê xelatkirinê jî gerekê bê gotinê jî. Gelek gelek spas ser çava ser sera hatine û ez serkeftinê dixwazim. Serkeftinê we re dixwazim. Eva yek û dîsa gelek gelek Newrozê xweş û rengîn Em û milet temam bibînin. Spas gelek.